دەستپێکا شۆرەشا ڕۆژاوا حەیە ڕۆژەمای نەهاکە کاری me yekemîn dima hatkirin gorî talîmat û perspektîfê serokatî destpêka şoreşêşandin xwedî derketina li komîn û li şaredariyan li ser wî esasî millet xwe birêxistin kir kar û xebatê millet di meşiya duriya komînan de hemû millet endamê komînê bû xwe komînê dibe erk û berpisyariyê xwe radibû ema diva hevdîtinê vê dawiyê di bi seroka pore û piştî derxistina manîfesta wî nayînû ji be serokatî pir bal kişand ser komînan û rola wêna di nava Bakur û Rojhilatê Sûrî de wê dî kilîta çareseriyê ji bo pirsgirêka gelê Herêmê û dî kilîta çareserî ne tenê ji bo Bakur û Rojhilatê Sûrî ji bo Rojhilata navîn bi giştî bes bi taybet em bêjin her çarparçeyê Kurdistanê de yanî ji ber komîn çima vê tiştî dibêjin komîn demokratiya herî li pêş e ji ber ku komîn demdika netewa demokrat e ji bo wêna serokatî di manîfesta xwe yî dawî de ji xwe di hevdîtinê xwe yî dawî de dema got roj ava xeta sor e û got divê di Bakur û Rojhilatê Sûrî de civakek exlaq polîtîk aşîtî xwaz derkeve holê xwe bide pêş serokatî divê de behsa komîn û mecalis hatike li ser wî esasî lê vegerek bi xurtayî daxwaziyê millet ji ber bi rastî yanî em bêjin em nebêjin komîn hêza çareseriyê yanî her kesek berê xwe di komîna xwe yanî nav destê her kesî de nêzîkî wî nayê her kesek berê xwe di komînê pirsgirêkê pêçê bi komîn aciziyê xwe berê xwe di komînê yanî bi rastî komîn millet fêrî bûye û komîn cihê çareseriyê cihê rêxistinê yanî komîn bêtirî xwe cihê rêxistinkirinê ye cihê millet bi rêkûpêkirinê ye millet tê de perwerdekirin millet tê de avakirina sîstema biratiyan gelan netewa demokrat yanî dendirê komînê de bi rastî pêk tê li ser wî esasî konferansa rasa Bakur û Rojhilatê Sûrî hatin çêkirin Qamişlo jî konferansayê wê hat derxistin di konferansî de hemû sazî û destgehê girêdayî vê beriya xwe ser hemû hevserokê komînan meclisê me hemû kesê em bêjin Şêx Eşîr bûn em bêjin Rûspiyê Mintiqê bûn yanî her kesek Mukawinên Siriyan bûn bi zimanê xwe bi çanda xwe bi cilûbergê xwe bi ola xwe yanî beşdarî wê konferansî bû tê de nerîn û daxwaziyê komînan di demê bê de em çawa komîna pêş bixin komîn çawa bibe cihê çareseriyê yanî bibe wek eyadakê textora yanî pirsgirêk are bibe derman yanî ser wî esasî nîqaş hatin kirin ji xwe konferansekî pir millet ji ber cara yekemîn e konferansê komîna tên çêkirin ama millet bi moralekî pir bilind bi hêviyeke pir mezin nêzî vê konferansî bû her kesî bi awayekî demokrat êş û derd û pirsgirêkê komîna derbas dibin sedemê got komînman li paş rexnedayîn yanî her tişt hat nîqaş kirin wek dibêje reşnivîsek çêbû ev reşnivîsa hanê jî di demê bê de wê kongr bêldarxistin ev kongraya jî wê tê de biryarên komîna derkevin wê tê de nerîn derkevin wê tê de kar û barê komîna zelal bibe ji ber her muwezifek her mirovek di me got di coğrafiyê de him di hemî sazî destgehê girêdayî rêveberiya xwe ser ew endamê komînê otomâtîk e yanî li gorî meselen em bêjin mamoste cihê xwe di komîta perwerdê de bigire şaredarî cihê xwe di xedemî de bigire tenduristî di komîta tenduristî de ciwan de ciwana de em bêjin silhê ji bona pirsgirêka çareserkirin xwe di tê de dîwana edaletê xwe di komîta silhê dendirê komînê de bigire yanî abûrî komparatifên biçûçik li gorî komînan pêş bixe yanî wê bi vî rengî hêviyê me ew e bi vî rengî ku em karibin komînê xwe ji nû ve sereraz bikin û xwedî bêtir li komîna bê derketin da ku em civakeke wek serokatî gotiye aşîtîk û polîtîk em ava bikin pêwîstiya me bi avakirina komîneke durist e bi rastî wek lêvegerekî em jî bi tevahîl xwe vegeriyan tê de ev konferansaya hat li darxistin ji bo natî de hem rêveberê saziya hem serokê komînan hevdû bibînin yanî bigên wê rastiyê da ku em çareseriyekê ji bo pêşxistina komînan em hêzeke çareserî ava bikin
يعني ام بكن كومين مالا جل يعني ام بهفدوره ام خو ببینن اندام کومینه ام بهفدور بارکو بربسیاری خرابن داگو ام کومینه كساغلم آواکن سروي اساسي اف كونفرنسات الدار خستن جبرم تفضل زانن كونفرنس اما دكاريه بش كونغر دينكرن شخوي كونغر جبل دار خستن جبوناتي ده بريارين تكاس جارد دي صاف سروكي كومينانو مجلسن شخصيات غري دايري وبريا خو سرن جواك او وجاردي كونغر جبل دار خستن ويتي ده بالزلالي روشا هي وروشا كومينا بزلال كرن و هيفيما او جوب انجامي كي سركفتي درباس ببا داخوازيا من اتشي كسي عاشقي نتوا ديمقراط اتشي كسي عاشقي براتيا جلان اتشي كسي بفكر وفلسفيا ميمارن آزادية خودية كدا 26 حفت سالان ده هندري زنداني ده كوتك وشينو برخداني دكيك هاگو گاوه كي بپاش ناويجه ارككي وجدانية نرخم روواهية شهيدان نرخم پر بيروز دو خودهشتن شهيدان دست كفته حمو دست كفته دستي مدي كد غصر و قابو شهيدايا ام دخوازن سروي اساسي ملت دستي خداينا سفضمي رو وجداني خواه ام نزيكي كوميني خواه بويرنگي ببن و نزيكي كارو باري خواه سروي اساسي ببن باوركن جگر جواك ببا كومينال امي جواكا كا گلكي پیشکتی و جواكا كا آواكر امي پیش بكفن جواك دي كفي فرقة شورشي ده جواك دي كفي روشا هيدا شري طيبتي سلمتي مشاندن لقوري وينيز ببا او حاضر با جدما بيرا جبر دم دما آزاتية آزاتي جي الحيفي عمي